Yek, do, se em ça bikin? Dest. Yek, do, se. Yek, do, se. Yek, do, se. Leşê xwe jî, tamam? Ez ê biçim, piştre werim. Ez ê biçim karekî min heye, ez ê karê xwe xilas kim, ez ê werim. Mamoste pêncşemê ye were? Nizanim. Cûliya Xelo, berdevkarê Xistina Stêrk ya Şopandin û Parastina Mafê Zaroka Bakur Rojhilatê Sûriyê. Ji xwe wekî Rêxistina Stêrk dema mirov dibêje şopandin û parastina mafê zaroka yanî gotina mafên zaroka gelek mijara digire hundirê xwe û her kes jî muttelî ser vê gotina mafên zaroka, mafên zarokayî xwendinê, mafên zarokayî got perwerdeyê, mafên zaroka got jiyanekî em bêjin eman bieyşin di civatekê di malbatekê de rehet jiyan bikin, di nava civakekê de em bêjin aram jiyan bikin. Bi rastî jî kar û xebatê me çi mijarê ku girêdayî zaroka be em li ser disekinin. Em dikarin bêjin meselen hemû mijar, mijarê herî em bêjin bingeha ku karê me rêxistina sê ser dimeşe avakirina komînên zaroka. Di hundirê va hundirê va komînan de jî em şopandina zaroka dikin, rewşa wan a, rewşa wayî malbatî, rewşa wan a yê nefsî û di hemû wexta de û di hemû bûyerên ku îro rot tên qewimandin li herêmê Bakur Rojhilatê Sûrî em wekî rêxistina Stêrk li teniştî va zarokan e. Bi taybet em dikarin bêjin mijarên zarokên koçber. Bi rastî jî yanî mijarê koçberiyê mijarekî pir bi êş e ku îro ro em dibînin zarok ji jiyana xwe qut dibin, ji malbata xwe qut dibin. Em bêjin ji ji ew xeyal û em bêjin tiştê ku difikirî ku pêşerojê ser bimeşin yan ku ava bikin gişî hatin qutkirin. Bi rastî ev em bêjin qafîleyên dawî ya em bêjin êrîşên dawiyê ku li Şehba û Helebê hatin kirin dema hejmarekî koçberiyê pir hate çêkirin bi rastî jî wê demê karekî kar hate meşandin û sekinekî sekin li tenişta va zaroka û malbata hate sekinandin. Em çima piranî giranî didin em bêjin zarokên koçber ew ji ber ku bi rastî jî dema ku zarok di rewşekî wilo derbas bibe gelek bûyera meselen ber çavî tên derbaskirin ew zarok di gelek ehdasar derbas dibe meselen zarokekî ku pêşiya çavî dayika wî were kuştin pêşiya çavî na meselen bibîne bavî na ya xwişkek wî têne revandin û ew dibin bi rastî jî pir bandorê li nefsiya wan a dike ji bilî wê na jî em giş dizanin di cewê zivistanî de bûn jî yanî rastî jî him bandora cew li him bedena wan a jî him wekî din jî li psîkolojiya wan a ji xeyrî êrîşên ku li pêş çavê xwe hatin dîtin. Ji bo wê na jî bi rastî jî ne em wekî rêxistina stêrk tenê gelek sazî bi rastî jî bi erkê xwe birabûn li teniştî van zarokan hatin sekinandin. Em wekî stêrk me çi kir? Qafîleyên ku dihatin derbaskirin yanî xwarin û vexwarin li ser rê de ji ber ku rastî jî wextekî pir dirêj derbaskirin di rê de qutkirî tiştekî neleheqîn ku bi xwe re rakin. Em li tenişta wan a sekinîn a dinê peydakirina pêdiviyên zivistanî yanî çakêt, cil, bot, kum, lefahî tiştê wilo ji va zaroka re hatin eyarkirin û piraniya merekizê îwaê yên ku cihê xwe lê girtin hatin belavkirin. Destpêkê dema qafîle hat meselen me da belavkirin piştî wêna jî dema ku hatin belavkirin li merakiza wek tu bêje cardî cewle hat kirin û pdv ji wan hatin belavkirin a dinê piştî ku cihê xwe digirtin teban em li ser va zarokên ku rewşê nefsî re meselen bûyer ber çavê wa çêbûne ev zarok bi rastî jî gelek zehmetî kişandin yanî gelek gelek em karin bêjin 50%. Zarok beramberî va bûyera hatin yanî ê ku bandora wan a aliyê psîkolojî bandor bûn, zarok bûn. Di vê halê de ferîqekî ferîqekî me heye ku li ser mijarê psîkolojî rastî jî disekin û encamekî baş dide. Heyanekê em dikarin bêjin yanî hejmarekî pir baş ji zaroka ji wê rewşê de me da derxistin. Yanî eger diriya çalakiya re be, eger diriya meselen bêjin fealiyatê terfîhî re bin ji xwe tedî dem demê celsê wana hene û celsê wana jî meselen eger di nava malbatê de em dirim ware hazir dibin, eger em wa tînin saziyê, eger em wa derdixin meselen kolana ciyekî melevantiyê, ciyekî ku em bêjin wê enerjiya xwenî ku girtin ê nerînî ku bidin valakirin bi rastî jî encamekî baş da hejmarekî baş zarok vegeriyan jiyana xwe em nabêjin 100% em em dikarin bêjin 80% zarok vegeriyan mesela em bêjin jiyana xwenî normal û hêdî hêdî vegeriyan heyata xwenî zarokatiyê. Bi rastî jî ev bûyerê ku îro rol herêmê menî Bakur Rojhilatê Sûrî têne qewimandin û hatin qewimandin bûyerin pir bi êş e û mixabin beramberî çavê her kesî êşa ku herî ku mer insana dide êşandin dema li beramberî çavê her kesî û ke her kes jî dengê xwe nake. Û ji xwe yanî ev bûyerê bi rastî jî ev demê dawiyên ku li Sûriyeyê çêdibin bi taybet li Sahel û xaseten li Siweyda yanî ji xwe dema dawî me dîtin jî ku meselen bangawazî dan hêzên Qeserê ku îro ro meselen her wekî alîkariyekî ya ku ji wan re riyekî vekin ku gikaribin di wê riyê de meselen berê xwe bidin ciyekî amin Wê demê jî rastî jî em wekî stêrk em hazir in cardî ku eger koçberiyekî ji aliyê meselen bêjin miletê Sweyda zarokê Sweyda çê bibe cardî jî meselen îro ro em giş îro ro em netewekî demokratîk li vê dikê jiyan dikin em hazir in cardî ji pêşwazîkirina wana li tenişt li tenişta wana bisekinin em karibin va zaroka ji ev rewşa ku tê re derbas bûn em li tenişta wa bisekin ji ber rastî jî gelek Em bêjin munaşede hatin. Xwestin gog îro ro mamerekî vebe gog karibin ciyê berê xwe bidin ciyekî amin.